Çîroka pêncemîn, çîroka kalê duyemîn. Ey mîrê cinan yê li welatê Efrîtan, ev her du kûçik birayên min in. Gava bavê me mir, ji me re 3000 dînar mîras hişt. Min para xwe da dikanek vekir û dest bi kirîn û firotinê kir. Birayekî min ji bo karê bazirganiyê bi karwanan re çû welatên dûr û saleke temam bi wan re ma. Gava vegeriya hat malê, çû pereyên wî nemabûn. Min jê re got, Birayê delal, ma min ji te re negot neçe? Wî dest bi girînê kir û got, Ax birayê delal, her tişt di destê Xwedê de ye. Qeder, ez çi bikim? Çi heyf! Niha çi fêda gotinên te nîne. Ji lewre min tiştek nemaye. Min ew bir dukanê, paşê bir hemamê û paşê ji cawên herî baş cil dan wî. Em rûniştin da ku xwarinê bixwin. Min jê re got, Bira, ez ê bêyî ku dest bi sermayeya xwe bidim, hatinên dukanê bi te re parve bikim. Me welê kir. Sala ewil 1000 dînar hatina me çêbû. Min ji Xwedê re spas kir û birayê xwe re ew 1000 dînar wek hev dabeş kir. Em li malekê li cem hev diman. Werhasil birayê min dest pê kirin û cardin behsa seferê kirin û ji min jî daxwaz kirin da ku ez bi wan re biçim. Lê min her car daxwaza wan red kir. Bi vî awayî şeş sal çûn. Di dawiyê de min got, Birayên delal, fermo em pereyên xwe hesab bikin. Me hesabê xwe kir û dît ku li ser hev 6000 dînarê me heye. Min ji wan re got, Bi izna we be jî em nîvê van pereyan ji bo rojên teng, qeza û belayan hilînin. Paşê me her yek 1000 dînar dimîne. Em dikarin pê ticaretê bikin. Wan bi kêfxweşî got, Bijî, her bijî, Xwedê bi fikra te re be. Min pere kirin du beş, nîvî hilanîn. Ji yên mayîn me her yekî 1000 dînarê xwe hilda. Me tiştên cur bi cur kirîn, keştiyek kirê kir, malê xwe bar kir, em ketin keştiyê û birê ketin. Piştî mehekê em gihaştin bajarekî. Me malê xwe yek bi yek 10 dînaran kar firot. Paşê me terka bajêr kir. Gava em hatin qeraxê deryayê, em pêrgî jineke kinckevin û qetiyayê hatin. Ew ber bi min hat, destê min ramûsa û got, Ax efendiyê min, gelo tu dikarî ji bo karekî alîkariya min bikî? Ez ê paşê qenciya te li te vegerînim. Min bersiv da, Ez ê alîkariya te bikim, lê ne hewce ye ku tu xwe deyndarê min bihesibînî. Û wê gavê wê wiha got, Ax efendiyê min, deka min ji xwe re bibe. Bi min re bizewice, ez ê bi ruh û canê xwe ji te re xizmetê bikim, bibim xulama te. Vê qenciyê bi min bike, ez ne ji wan kesan im ku qenciyê ji bîr bikim. Û divê tu ji halê min yê şerpeze şerm nekî. Gava min ev gotin bihîstin, dilê min pir pêşewitî, lê wek tê zanîn her tişt bi daxwaza Xwedê ye. Her ew mezin û xwedî qudret e. Min daxwaza wê qebûl kir. Ew bi min re hat. Min ji wê re cilên giranbuha kirîn. Li gemiyê xaliyên têrbuha li ber piyên wê raxistin. Min bi hurmet û cûmerdî bi wê re muamele dikir. Paşê em bi keştiyê ketin rê. Wê dil ji min bir û min bi evîneke ji dil û hînav ji wê hez kir. Şev û roj ez bi wê re bûm. Ji birayan ez tenê bi wê re radiketim. Ji ber vê yekê birayên min hesûdî dikir. Ji hebûn û malê min, ji tiştên min yên giranbuha û ji ber her tiştî dibeecîn û wan sûnd dixwar ku min bikujin, pereyên min bidizin. Gava rojekê ez li cem jina xwe razayî bûm, bi min û jina min girtin û avêtin nav deryayê. Jina min di nav avê de şiyar bû. Şiklê wê hat guhertin û ket şiklê efrîtekê. Wê bi milên min girt û ez li giravekê danîm. Paşê ew winda bû. Şevekê temam çû eser ji wê nexuya. Hingura sibê vegeriya cem min û got, Ma tu min nas nakî? Ez jina te me. Bi izna Xwedê min tu ji mirinê xilas kir. Lê divê êdî tu zanibî ku ez cin im. Gava min cara ewil te dît, dilê min ket te. Ji lewre her tişt bi daxwaza Xwedê pêk tê. Ez ji Xwedê û Resûlê wî bawer dikim. Li gel ku ez wek jineke feqîr û berengaz jî hatim cem te, tu bi min re zewicî û niha jî min di dûra xwe de te ji mirinê ji deryayê xilas kir. Lê ji birayên te ez gelekî aciz bûme. Divê tu iznê bidî min da ku ez wan bikujim. Bi gotinên wê ez ecêb mam. Ji bo qenciya bi min kiribû min sipasiya wê kir û got, Lê herçî kuştina birayê min e divê pêk neyê. Paşê. Min ji wê re ji serî heya bi dawiyê tiştên ku di navbera me birayan de qewimîbûn got. Dema wê ev tişt bihîstin got, Ez ê îşev bifirim herim keştiya wan xerk bikim da ku ew jî bextreş bimirin. Min ji wê rica kir, Xwedê bi te re be. Lê welê neke. Çi be jî birayên min in. Lê min bê fêde tika dikir û ji wê rehm û însaf dipa. Wê ez danîm ser pişta xwe, firiya. Wê anî ez li ber xaniyê min danîm. Min deriyê malê vekir, ew sê hezarê veşartî ji cihê wan derxist. Min careke din dikana xwe vekir, dest bi kirîn û firotinê kir. Êvarê min deriyê dikanê girt û ez çûm malê. Lê belê min ev her du kûçik li malê li goşeyekê girêdayî dîtin. Zorînî bi wan ket. Ber bi min hatin lê jina min bi bezîn hat. Ev birayên te ne. Min pirsî. Kê ew welê kirine? Wê bersîv da. Min ji xwîşka xwe ya ku di warê sêhrê de ji min jîrektir e rica kir da ku alîkariya min bike. Wê birayên te yê xistin vê rewşê ew ê deh salan welê bimînin. Û niha ey Efrîtê mezin, ez li ser rê bûm ku herim cem dişa xwe, ji wê tika bikim da ku wan ji vê rewşê rizgar bike, ji ber ku deh salên wan temam bûne. Li vir ez rastî vî mirovê qenc hatim. Wî serpêhatiya xwe got. Min nexwest ez ji vir herim berî ku ez bizanibim ka ê çi bibe. Belê, meseleya min ev bû. Efrîtî got. Bi rastî meseleyeke ecêb e. Ji lewre ez ji sêyan yekê jiyana vî mirovî ji bo te dibexşînim. Îcar kalê sêyemîn xwediyê hêstirê rabû ber bi Efrîtî çû û got, Ez ê meseleyekê ji yê van her duan ecêbtir bêjim. Divê para sêyemîn ji xwîna vî mirovî tu li min bibexşînî. Efrîtî got, Înşallah. Leka bêje.